حالەتên tûjbûyê bi vîrusa korona li Sûriyê hene lê tanha hîn belge neketine dibin destê me de. Ev gotinên berpirsekî ye di Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî de. Di demekî de tê ku Wezîrê Tenduristiyê yê rejîma Sûriyê dibêje tih haletên tûjbûyê bi vîrusa korona li Sûriyê tune ye. Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî dibêje ew pêşbînî dikin ku wê hejmara tûjbûyên vîrusa korona li Sûriyê û Yemenê wekû teqînekî be. Seroketîma Tenduristiyê ya Cîhanî ji bo parastinê ji nexweşiyan Abdulnasîr Ebûbekir ji bo tora CNN derbarê hebûna vîrusa korona li Sûriyê û Yemenê dilgiraniya xwe ji wê yekê derbirand û got ku ew wê yekê pêşbînî dikin ku wê hejmara tûjbûyên vîrusa korona wekû teqînekî be. Herwiha Ebûbekir dê hevdîtina xwe de li gel CNN got Gopiraniya dewletan haletên tûjbûyên vîrusa korona lê hene ji bilî Sûriye û Yemenê ew ji vê yekê ditirsin ji ber ku dewletên ku têde tûjbûyê haletên vîrusa korona nehatiye tomarkirin wateya sîstema çavdêriyê têde lawaze. Berpirsê navbûrê tekeziyê li ser wê yekê kir ku vîrusa korona li Sûriyê belav bûye lê taniha ti belge di destê wî de tune ye. Ebûbekir got jî kopiraniya haletên tûjbûyê vîrusa korona li Rojhilata Navîn peywendiya wê bi hatûçûnê li Îranê heye. Her di heman derbarê de wekû tê ragihandin ku li Îranê hejmara kesên ku ji ber koronayê jiyana xwe ji dest dane 1200 derbas kiriye û yên tûjbûyê bi wê vîrusê bêhtir ji 18000 ye. Li ser torên civakî hatibû belavkirin ku haletên tûjbûyê vîrusa korona li Sûriyê hene lê tanha ti aliyekî fermî ew yek piştrast nekiriye. Berî demekî jî Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî ragihand ku nexweşiya korona nexweşiyeke cîhanî ye.